Yekî gotiya heta em kurmanc em li pey Quranê bin em nabine xweyî dewlet wî ne ji xwe tî nê li pey Quranê kesekî nê li pey Quranê ka xweziya me li pey Quranê bana ê ka ev 200 sala Dünya alem ji pey Quranê qeraye yanî ji xwe me ne li pey Quranê kîne. Em li pey demokrasiyê û layîqlîqê komûnîzmê ne. Ê temam. Ev sed sal e hûn li pey komûnîzmê ne. Ka êdî komûnîzmê çi kir? Ê. Rûsya dev ji komûnîzmiyê qera hûn pey komûnîzmiyê dikevin. Cihê komûnîzmiyê Rûsya bû. Rûsya dev ji komûnîzmiyê qera. Ti jê fêm nekir. Avêt Êdî tê çê pey komûnîzmiyê dikevê. Demokrasî jî, layîqliq, qanûnê beşerî hemû yek in yanî. Qanûna ku ne qanûna îlahî bê hemû yek e. El hequ min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Ma yanî ji xeynî heqiyê tiştî ku ne heqî bê tiştê batil e. Wekî dî Ma hema bila dewlet jî bin. Ma vanê ku dewletê wiha neydi çi safî kirine. Dîsa hemû di bin emr û fermanê Amerîka û Îsraîl de ne. Ka dewletine serbixwe hene? Ti dewletê serbixwe nînin kî. Yanî ebqa dewletê Ereba hene. Ebqa dewletê Tirka hene. Ebqa dewletê Farisa hene. Ebqa dewletê Bulgar yanî wê bayê rojhilata navî hemû. Erê dewletê wiha ne ka çi safî kirina? Ma ne di binê emrê Amerîka û Îsraîl û Birleşmiş Milletler û NATO û Avrupa ma ne di bin emrê wa de ne. Ka sîlaheke wiha ye, ka fabrîqeke wiha ye, ka tiştek çêkirine no. Ê dewlet bê çi û ne dewlet bê çi. Ê siba yanî Piştî ku bû bin emir feyda wê çi dike? Siba yê kurmanca jî tu jî bûyî xwedî dewlet. Ev komûnîzm, sosyalîzm, layîqliq demokrasî tê dîsa bi va qanûna bê û dîsa tê dibin hê ji niha de ma hê ji niha de dewletê Rojhilata Navîn û orgut û cemaet û partiyê ku hene ê dewlet û yê ne dewlet hemû ne di binê NATO û Amerîka û Îsraîl de ne. Belê. Hemû di binê emrê Amerîka û Îsraîl de ne. Siba vanê ku ne xwedî dewlet in. Bibine dewlet jî dîsa di binê emrê Amerîka de bin. Û yê ku niha dewlet in dîsa di binê emrê Amerîka de ne. Yanî ferq çi ye? Piştî ku tu ne ser bi xwe bê. Heta Îslam nebe hakim feyde nîne, feyde nakê.